مذهب سنی، متولد شهر باره کردستان. شما به دلیل نوشتن اشعار و مطالب سیاسی در راستای براندازی نظام مقدس جمهوری اسلامی ایران و همچنین با حضور و حمایت از فعالیت های گروه های معاند و برانداز به 30 سال زندان محکوم می شوید. Belê temaşevan nêja bo axaftinê li ser vê filmê aniha bi me re ye Mîral Kêlo derhênerê filma ku li ser Kurdên li ser astengiyên ku Kurdên Îranê rastî wê tên bi me re ye. Birêz Mîral destpêkê êvara te bi xêr armanca te ji filmeke wek vê filmê di vê demê te çi bû? Êvara we bixêr. Fermo. Û êvara hemû guhdara bixêr. Ev filmê hanê hat piştî hikûmeta Îranê a Cumhuriya Îranê ya Îslamî 28 Kurd girtine ji bo arayê wan ê siyasî. Grûpek ji hunermenda û ji nivîskara û ji xelkên sivîl li bajarê me Rabûne bok hemlakê piştgirtiya van girtiya bigirin. Ev girtiyana hemû girtiyê reya siyasî ne 10 heb ji wan ji van kesan hukma edamê li wan birîne û ez vî karê hanê rabûm ji bo wek piştgirtiyekê ji van re. Belê Kek Mîral di demeke wek ku deverên Kurdî jî tê de derbas dibin çi ji dema destpêkirina şoreşa Sûrî û çi ji ji dema ji sala 2004 çarê ya ku li wir jî wek şoreşekê bû şoreşa Kurdên Sûriyê dest pê kiribû. We çi ji Kurdên Sûriyê re amade kirî? Dikare pirsa xwe disa vegerîne? Min digot ez ê pirsa xwe dubare bikim. We ji bo Kurdên Sûriyê we we çi amade kirî, çi planên we hene? Kurdên Sûriyê jî di bin desthilatek wek desthilata Îranî jî derbas dibe. Derbas dibû û aniha jî hîn derbas dibe. Tamam. Bi rastî ême ke wek hunermend, ke wek nivîskar, ke wek Artêst di vî mecalê hanê de ev ino hazirkiriya ji milet re em hazirkiriyek ino ji aliyê karê artêst em kar dikin. Aliyê fen ino di vî miletî bi riyek rast bide pêşiya wî ew di riya fen re di riya filmekî re di riya tiştekî nerînek rast bide wan. Bes wekî din evana karê însanên siyasî ne ez êm xwe em dûrî vî warê hanê ne. Bes ême em di di aliyê fen de em kar dikin û wek berî fetrakê belkî me filmê Vegerin çêkiribû. Ev filmê hanê ji xelkê re dixuyanîkirin ino. Bajarê me jî heye, bîranînên me jî lê hene, rojê roja em ê vegerin vî bajarî bi hev re ava bikin. Yanî ev jî wek nameyeke ji xelkê re ye. Belê derbarê nameyê Kek Mîral di nirîna te de yanê nameya te wê bi bi kijan alî gîne, wê çi bandorê bide, çi tesîrê bide li ser rewşa û zehmetiyên ku Kurdên Îranê tê de derbas dibin û him jî astengiyên ku Kurdên Sûrî tê.